Mustafa Turan, Banga Heq. Mala xwe bi destê xwe xera kirin. Di Kurdî de gotinek heye dibêjin filan kes mala xwe bi destê xwe xera kir. Ev gotin ji kesên bi kirinê xwe zirarê mezin dide xwe tê gotin. Îro em li dora xwe dinêrin em dibînin kesên ku mala xwe bi destê xwe xera kirine gelek in. Di nav gelê me de adet û çandeke gelek hêja di midetekê dirêj de bi te'b û kedek mezin hatiye avakirin. Bê şek ev adet û çand di bin tesîra dînê Xwedê de rengê xwe sitendiye. Gelê me bi sedsalan ev adet û çanda bi qîmet ji neslekê derbasî neslekê kir. Bi vî awayî bînaya gelê me gelekî zexm û qewî bû. Ferdên gelê me di vê avahiya qewî de xwe di emniyetê de didîtin. Ezbet û malbat wekî keleha asê bûn, kesekî nikarîbû bi rehetî wan xera bike. Her ferdê malbatê wekî kevirê dîwara bi heve girêdayî bûn. Ew bi heve bûbûne yek beden. Kesekî bi rehetî nikarîbû wan ji hev veqetîne. Mezin ji biçûkan re bişifqet bûn, biçûk jî ji mezinan re bi rûmet bûn. Şitegalî û gotina mezin bi qîmet bû. Mezinê malê dê û bav bûn, kal û pîr bûn. Ku wan derheqê meselekê de peyvek digotin, gotina wan pere dikir. Ehlê malê gotina wan li erdê nedixistin. Heta carna zanîbana ku semera wê sozê ji aliyê madî ve zirar jî dibe, dîsa jî biçûka soza mezinan li erdê nedixistin. Tiştekî baş bi xwe çê nabe. Ev rastî û nîzama ezbet û malbatê me yê dîrokî jî bi keda sedsalan hatiye avakirin. Rabûn û rûniştina di cemaeta de, xeberdan û xîtaba bi însanan re tev bi edeb û terbiyekê hatine kirin. Usûl û adab hê ji biçûkayî dihatê fêrkirin ji bo ferdê malê. Danûstandina bi însanan re li gorî vê usûl û adabê dihat kirin. Bi kurtayî nîzama gelê me medeniyet bû, malbatên me, miletê me medenî bûn. Dewletên xerbî wextê fêm kirin ku bi zor û îşxalê nikarin li welatê mislimanan hukum bikin, xwestine ji hundir de hukum li mislimanan bikin. Ji bona vê jî dest avêtine bînaya malbata misliman. Xwestine vê bînayê saxlem xira bikin. Hem nêrîne ku zexmiya vê bînayê dînê Xwedê ye, xwestin dînê Xwedê bêrûmet bikin û tesîra wê li ser malbatê kêm bikin. Nêzî 100 salî ye carna rasterast, carna bi tewrê veşartî hicûmî dînê Xwedê kirin. Hino hino xwestinê neslê mislimanan derheqê Îslamê de bikevine şübhê. Ev pîlanê xwe di her mecrayê de meşandin. Di qada edebiyatê de, di tiyatro û sînemayê de ev meqsed kûr û kûr kolan. Meqseda wan ê herî mezin ev bû ku xerca malbat û gelê me xera bikin, ku ev xerc Îslam bû. Wan xwestine ku mimkun be bira zarokê me dînê Xwedê biterkînin. Heger ne mimkun be bira di derheqê dînê Xwedê de şibhedar bin, yan jî bira derheqê dînê Xwedê de bê qeyd bin, yanî bera guh nedinê. Bi vî awayî jî wê bigihên armanca xwe. Lewra însanê bê fikir be, însanê nefikire ew ji wan re bêtalûke ye, îdarekirin û sewqkirina wan rehet e. Di nav gelê me de fikr û ramanên wek sosyalîzm û komûnîzmê li dor mekteb û cemiyetan di nav telebe û xwendevanan de belav kirin. Bi vî awayî bê jimar qîz û xortê me ji dîn derxistin. Gelek ji van ketine lebatên terorîst û ji bo vê fikrê belav bikin xelq kuştin û xwe di ber de nekuştin. Xwediyê van fikrê batil herî pir bi Îslamê re û bi mislimanan re micadele kirine û xwîna mislimanan rijandine. Dijminê gelê misliman ji bona ummeta Îslamê ji hev bike perçe perçe, fikra qewmiyetperestiyê di nav tevê gelê mislimanan de belav kirine. Bi vî awayî mislimanên ku ne ji irqekî bin ew ji hev sar kirine, heta ew kirine dijminê hev. Di tevê gelê misliman de partiyên qewmiyetperest saz kirine û xwestine gel raya xwe bide wan. Kesê raya xwe nede wan ewan dijmin û xayîn dide xuya kirin di çavê gel de. Di dewrên berê de çawa nîzama malê û gel li gorî dînê Xwedê dihate şekilkirin, êdî li gor fikr û ramanên batil, li gorî terzê siyasetmedarên qewmiyetperest hatine şekilkirin. Li mal û malbatan behsa Xwedê û pêxemberê wî nema hate kirin. Behs û civatên malan tev bûne siyaset. Partiya qewmiyetperest bê qisûr hat dîtin. Tim û daîm li her derê pesn û propaganda wê hat kirin. Partiyê dî nexasim partiyê ne li ser fikra wan û partiyê misliman reqîb dîtin. Di her firsetê de dev avêtine partî û siyasetmedarên misliman. Ev fikir di pirtûk û rojnameyê xwe de, di radyo û televîzyonên xwe de her daîm anîne ziman. Di nav gel de tesîra van xebatên xerab piştî 40-50 salî xwe li her derê da xuya kirin. Nexasim texrîbata wê yê li ser malbat û aîlê bi rengekî zêde li ber çavan xuya ye. Di van salên borî de xweş hat dîtin ku xerakirina însanan gelekî rehettir e ji çêkirina însanan. Lewra nîzama bi 100 salan hatibû çêkirin û rûniştandin di nav gel de hat tarûmarkirin. Gelek malbat ji hev ketin, belawela bûn. Dewletên Xerbî ji bona di ser nîzama malbatê re bigihînin armanca xwe, fitne xistin nav jin û mêran, qîmetê mêran di aîlê de kêm kirin. Xwestin ku jin guh nedin mêran û bi serê xwe hereket bikin. Ji bo vê li ser devê jinan gotin, em ne namûsa kesî ne. Jin, jiyan, azadî. Bi vî tewrî hurmeta di navbeyna jin û mêran de kêm kirin. Piştî ku jin û mêr bi hev ketin, zarokên wan ji minaqeşa wan ketine bin tesîrek gelekî xerab. Hem di vê rewşa xerab de terbiyeya zarokan jî hat îhmalkirin. Zarok bi ruhekî teng û bê hizûr hatin mezinkirin. Wan dê û bavên ku dînê xwe dê îhmal kirin û terbiye û edeba Îslamê nedane zarokên xwe, mala xwe bi destê xwe xera kirin. Lewra çûn û hatin li malê siyaset xeber dan û neyartiya siyasetmedarên reqîb xistine dilê zarokên xwe de. Ji xeyrî vê jî maddiyat muhîm dîtin, guh nedane manewiyatê. Ji bona zarokê wan di dersê mekteban de bi serketî bin, tedbîr sitendin û xebitîn. Hedefa wan zarokê wan di dersan de jêhatî bin yan jî di karekî de bişuxulin û perê pir bi dest bixînin. Heger zarokên wan li ser fikra wayî siyasetê be û ders û karê xwe de jêhatî bin, ew ji wan re bi zêdeyî bes bû. Terbiye û edeba bi vî şeklî neslên nû ji kok û eslê xwe dûr kirin. Belê, zarokan xwendin û bûne xwedî kar, pere jî baş bi dest xistin, lê belê jîn û jiyanek bi serê xwe meşandin. Gelek ji wan hêdî hêdî bi temamî ji malbat û aîleya xwe dûr ketin. Bi salan nema vegeriyan mala xwe. Li xwişk û birayên xwe, li dê û bavê xwe nema geriyan, nema pirsîn. Hinek zarok bi navê xwendinê yan jî bi navê şixulkirinê ji mal dûr bûn, çûne xurbetê li derve man. Ji dê û bav û malbata xwe dûr ketin û bi serê xwe hereket kirin û xwe teslîmî nefsê kirin. Gelek ji wan ketin teqina xerabûyî sunc û gunehan. Araq vexwarin, bûne tiryakî maddê bi zerar. Zînayê kirin, bi qumarê lîstin, dizî kirin, ketin şebekê sûcan. Bi kurtayî ketine jîn û jiyaneke wisa ku nema karibin xwe jê xelas bikin. Xerbiyan bi eqlekî şeytanî li ser gelê me misliman xebitîn û gihan armanca xwe. Neslek mezin bû lê nizanîbû Xwedayê wî kî ye. Ne limêj, ne rojî, zekat, ne edeb, ne fedî, ne heya. Ne alîkarî, ne destegirî, ne pirsa mirovan. Tiştê qenc hatin jibîrkirin. Jin û qîzan ji texaliya kesî di ser ya xwe de nema qebûlkirin. Ne mêran karîbû tiştekî ji jina xwe re û ne bavan karîbû tiştekî ji qîza xwe re bêjin. Tazîbûn û xwevekirin medeniyet û moda hat dîtin. Nixumandin eyb hat dîtin, limêjkirin wesfê sixtekaran hat dîtin. Kesên bi vî awayî ketin xefka xerbiyan û xulamê wan û wekî wan jiyane, serdestiya xwe yê li ser malbata xwe winda kirin. Di encamê de ji bo wan ne yekîtiya malbatê ma, ne hurmeta mezina û ne edeb û eşîrî ma. Gelek însanan bi vî awayî mala xwe bi destê xwe xera kirin. Hinek pê hisane ku mala wan xera bûye lê hinek jî hê pê nehesiyane ku mala wan xera bûye. A zor jî ev e.